Xweşguzeraniyek mîna Efrîqiya û sepandina sîstemê bac û risûmata mîna Ewropa. Ev ew siyaseta ya ku hikûmeta Herêma Kurdistanê peyrew diket. Di demekî de ku li Herêma Kurdistanê xizmetguzarî di nizimtirîn ast de ne û rêja hejarî û bêkariyê ya bilind e, lê digel vê çendê jî desthilat destî bo berîka hevwelatiyan dibet û ew sindoqa parê neft û gomirka pirnebûyî li ser milên xelkê tête pirkirin. Bac û risûmat em wekî Ewropayê ne lê wek xizmetguzarî em wekî Somalê û Efrîqiyayê ne bi rastî jî. Ew xizmetguzarî nîne her pênc şeş sala tu cisrekê çêke yan jî rêkeka du sê kîlometrî qêr ke bi rastî. Vêtin hindek proje di xizmetguzarî hebin yê stratejî hebin ji bo wê çendê xelk Bû bîte delîvêtkarî hindek me'melên çêkirina seyara, çêkirina şerbetê li nava berwariya, hindek me'mel telîb dubare, çêkirina xwarinê û arî û hemî tiştê me nûkê ji derve tên. Divêtin ev kargehe zêde bibin ji bo wê çendê bijîn delîvêtkarî bo xelkî zêde bibin. Em bizanîn eve proje ne, eve xizmetguzarî ne. Bi rast e binya tehtî ya muhîm e tu cadeyê çêkey lê tu heşt neh sala mîniya cadeyekê ve û Wî navê bi daniye ser xwe ke nemaze xizmetguzariyeke me ve ne xizmetguzariyeke wek pêtivî ye tu bijîn bînyewî rastî bijî ola ez xizmeta zêde dikem dê bac jî ya zêde bîtin. Çalakvanek jî dibêjêt, Li welatên biyanî li beramber wî parê wekû bac şavwelatiyan tête wergirtin, sê carî hind xizmetguzarî bo têne pêşkêşkirin. Lê li Herêma Kurdistanê berovajî ye. Hikûmetê bi zêdekirina bac û risûmata bêhna hevwelatiyan teng kiriye û barê wan giran kiriye û dergehên rizqî jî bi riyê hejaran de girtî ne. Eger bacê danine ser hevwelatiyên xwe li welatên pêşkeftî, dibînin beramberî wê çendê Ev sê cara zehmetî wê çendê ku pêşkêşî hevwelatiyên xwe jî dikin, xizmetguzariya ji layê aborî, ji her layekê dî ewan hevwelatiyên xwe yên gihandîne gupîtka bexteweriyê, keyfxweşiyê. Eger em berê xwe bideyne Herêma Kurdistanê heta niha hikûmeta herêmê neşiyaye se xizmetguzariyên seretayî bo hevwelatiyên xwe dabîn biketin. Nimûneka geleka yanî ya biçîk diînim şofêrên teksiya. Salane yê çine moletên xwe nû dikin. Yên baceka here zêde ji van şofêra werdigirin. Bo nimûne baca jîngehê, baca rêk û piran. Eger em berê xwe bideyînê sibahî şofêrek xwedê neketin. Rûydaneka torombêlê bû dirust bû. Erê hikûmeta herêmê ya berhev e xwe li vî şofêrî bikete xwedan û bi sedehan nimûneyên dî erê Welatiyekê di vê herêmê de ku sibahî tûşî nexweşiyeka giran bû, ev hikûmete ya berhev e xwe li vî hevwelatî bikete xwedan, nexêr. Hikûmeta Herêma Kurdistanê li şîna ku dahatên neft û gumirka zelal ket, bac û risûmat çend carî li ser xelkî zêde kirîne û êdî çi tişt nemaye bac nekeftiye ser û her tiştek bûye pare. Ev bi vî rengî jî dahatê giştî bo partên desthilatdar êklayî bûye. Û birêvebirina xelkî jî her ser kîstê wan û berîka wa ye. Amed Birîfkanê, Kenalê Esmanî yê Peyam, Dihuk.